Folklorê ji bajarê Boxmê. Jiyan îflîc bûye û tirsê rihê mirovan kiriye jêr penceyên xwe de. Siyasetmedar xwe dana aliyekî û rê dana textoran. Textor jî bê deselat in û nikarin bi vîrusa korona. Tenê hewl didin ku hejmara qurbaniyan kêm bikin. Wek çawa di demên zehmet û aloziyan de zarok xwe li hembêza diya xwe digira, niha jî xelk berê xwe didina Xwedê û piştre pizişkan. Avaya pêkhateya mirovatiyê ye. Tenê hêvî dihêle ku insan bi jiyanê ve bê girêdan. Dîndar, şêx, mela û zanayên olan çi dibêjin? Nivişt, waz û nifir nikarin korona. Çima? Ji ber ku dengê korona ji banga mizgeftan û ji dengê naqûsa dêr û kenîseyan bilindtir bûye. Korona ev vîrusa kujer ji aliyê hinek zanayên Musulman ve wekî xezebekê ji aliyê Xwedê ve tê binavkirin. Ku Xwedê giravî, Xwedê ev dixwaze ku vê êşê di nav xelkê de belav ke da ku insan li xwe vegere û çavê xwe gunehên xwe bibîne. Gelo di serdema teknolojiya de, di serdema pêşketina mirovayetiyê de ev ya heta çi qasî mantiqî ye? Gelo Xwedê dixwaze bi vî awayî xelkê siza bike û ceza bike di demekê de ku em dibînin jiyana kesên feqîr û hejar bi tevayî her size û cezaya ji xwe tenê korona jê kêm e. Em dixwazin îro behsa rola dîn di hişyarkirina xelkê de bikin derbarê korona. Ji ber vê yekê me mêvandariya Doktor Şêx Murşid Maşûq Xiznewê kiriye ku biriya Skype'ê ji Nerwejê dê bi me re beşdar bê. Destpêkê gelek spas Doktor ku te dema xwe da ma tu beşdar bûyî di weşana me de. Pirsyara min yekê ji wê yekê ye. Gelek zanayên olî dibêjin ku korona çi ye? Ji ber ku hinek xelk li sînê ajal û heywanên xwarina ku ew ajal û ew heywan di dînê Îslamê de evaya heram in. Nêrîna we derbarê vê yekê çi ye? Spas xwişka Nîgar spas bo te û bo temaşevanên ku li me guhdar dikin û li me meyze dikin îro li ser Arta FM. Spas bo hemê dost û biraderê ku îro ne ser şaşê jî xuya ne yanî cihûd ne mezin dikin ku li em ji wan re dibêjin çi ne leşkerên mechûl, eskerên mechûl teknîkê de îş dikin heta ku îro em vê babetê bi rê ve dibin. Spas bo wa jî. Mixabin nerînekî ne di cihê xwe de ye demê ku bi vî rengî tê gotin wela hemi ji Sînê ye we meyze kir belkî yanî hin wezîr ne Îtalî jî uzr xwestin ji Çînê re ji Sînê re ku ev musîbeta hana berî vê mesela li ku li Wuhanê jî bela bibê yanî berî wê li Îtalya jî bela bûbû. Ji xwe eger îro xelk guhdar dike û dişopêne di mîdyayê de her tim jî bi em bêjin çi dibê dibê veyrusa korona ya nûjen ya nûjen yan jî el mustecid bi zimanê erebî jê re tê gotin tê wê menê ku berî niha jî hatibû belakirin di dinyayê de. Ferastî girêdana wêne bi bajarê yanî welatê Sînê ve yan jî girêdana wêne Bi bi wan tiştên ku têne xwarin ez neyê mêze dikim ku ev ne nerînekî gelekî qasir e, nerînekî gelekî kurt e. Ev ne tiştekin sunet ne Xwedê Teala ne. Dibê ku di riya wan heywana de bê û dibê ku di rê nedî de jî herin peyde bibin. Mesele ne îlmî ne, rengê ku têne çêkirin ne wezîfa min e wek mela, ne wezîfa min e wek şêx, ne wek wezîfa min e wek oldar ku ez tê de biştexlim. Ev kar karê textora ye, ev kar karê pisporên tunduristiyê ye. Ez bi mezinatiya xwe û êj min meztir jî gerek heme guhdarê wan textora bikin ka ev mesela hana bi çi rengî çêdibê û ev mesela hana bi çi rengî mirov dikarê xwe biparêzê. Mixabin yanî ew nerîna muamerê ya ku di mêjiyê gelek kesa de hatiye çandin yan jî ew em bêjin bahweriya ku em ji xelkê baştir in, ewa ku ew jî bi rengekî mixabin şaş di dimêjiyê xelkê de hatiye çandin, her tim ê ne weke me, em wa dixine mewqi'ê îttîhamê de, em wa dixine mewqi'ê mesûliyetê de. Ev na nerînekî qasir e, nerînekî. Te'bîr dike ji nezanebûna xelkê. Ev kar yanî eger min rengekî ji renga jî got, belkî min bi şaşî jî bê got, ji ber ku evna ne karê min e, ev karê textora ye, karê pisporên tenduristiyê ye. Îro zimanê her kesî gerek bê girtin, bê sekinandin, guhê wana tenê bê vekirin ka Pisporê tenduristiyê çi dibêjin, ev veyrusa hana bi çi rengî tê çêkirin, bi çi rengî tê belakirin, bi çi rengî yek xwe bê parastin? Ne dûr ji van gotinê te doktor yanî gelek kesên ê dîndar hene û misilman hinek ji wan hene di wê baweriyê de ne ku ew parasîne ji vê nexweşiyê ji ber ku ewaya tim li mêj dikin yan tim gotinên nêzîkî Xwedê dibêjin ewaya êdî bi vê nexweşiyê nakevin. Gotina te ji wan re çi ye? Mixabin yanî eger peyde bibe hinek wilo mixabin peyde dibin yan jî evna însan ne cahil in yanî ne Qur'ana pîroz xwendine ne hedîsên pêxember eleyhîsselatu weselam xwendine û ne dîroka musulmana xwendine. Yanî îro mesela nexweşiyê yanî di sunneteke ji sunnetên Xwedê Teala li ser her însanî tê belakirin. Yanî kes girê ne bi girêdayî ye bi musulman û ne musulmana ve, ne girêdayî ye bi kesê li mêşker û kesê ne li mêşker re re. Bil'ekis heta di behweriyê me yê musulmantiyê de em dibêjin kesên ku oldar bin, kesên ku li mêşker bin, kesên ku salih bin, kesên ku ewliya bin, Kesên ku pêxember bin, ma ji pêxembera meztir heye, em dibê ew bêhtir mu'erred in ku yanî ji van îbtîlaata re, ji van musîbeta re, heta hedîsa pêxember silavê Xwedê li ser heye dibêjê, Eşeddu'n-nâsi ibtilâ'en el-enbiyâ'u thummel-emthelu fel-emthel. Ji dû ne dûr jî ji wê derê Di dîroka misilmana de eger ev dîndarê hana tarîxa misilmana dîroka wa bixwênê wê meyze bikê wê bê piraniya sehabiyên pêxember silavê Xwedê li ser axlebê wena bi nexweşiya taûnê mirine fe ew nerîna ku xwe xistiyê de qenaeta ku xwe xistiyê de bêyî ku esbabê dunyayê bi kar bênê bêyî ku guhdar bikê li pisporê tunduristiyê bêyî ku wan nesaiha bi kar bênê hema tenê Bi tewekkula li ser Xwedê Teala ev însanekî ne ne di riya Xwedê de ye û şaş vê meselê meyze dike. Exlebên sehabiyên pêxember bi bi nexweşiya taûnê ku ew jî ne kêmî îro veyrusa korona li dinyayê bela bûwe, exlebên wan sehabiya bi vê nexweşiyê çûne. Belê. Doktor beriya çend rojan te vîdeo belav kir derbarê korona te tê de got ku korona avaya bi cundillah in. Hinek ê ku gote temaşe kirin li vîdeo de dibê duê baweriyê de ne ku wan ji wê bû ku gerek bû te gotinin wilo negotibana. Belkî gelekî ne dirûst bê jî lê wa digotin me digot qey Doktor Şêx Murşîd şêxekî elmanî ye. Bêgoman ez elmanî me, bêgoman ez wê bi yanî ne jê baz nadim, lê tiştin hene yanî gerek nizanim elmaniyet çawa tê fêm kirin, elmaniyeta min ne dûrî dînê min e jî. Ez dimeyzekim ku her tişt yanî mesela ku yanî belkî xelet tê fêm kirin netîca wê na Ku belkî şirovekirina ku min di vîdeoa ku min daxist min şirove gelekî kir, belkî dawiya wêna ji ewela wêna ve nehate girêdan yan jî winda bû jê re. Min mene kir û min gote xelkê, nabe ku win bêjin evna cezaeke yan îqabeke ji cem Xwedê Teala. Lê ez wê behweriyê de me ne ku veyrusa korona, her tişt di vî kewnî de eskerekî Xwedê ye û di bin emrê Xwedê de ye û ya ku Xwedê bixwazê ew ê bimeşê yanî zêdeyî wêna Bahweriya min vî rengî ye wek însanekî musulman çîrok ne girêdaye veyrusa korona ez û te jî veyrusa korona îro baran bê tav bê roj bê xanî bin behr bê dar bê çiya bin hemin esker in esker bî mena bin emrê Xwedê Teala de ne bî mena roja ku Xwedê Teala bixwazê ez ji te re xezeb bim ez ê bime xezeb ji te re û eger Xwedê Teala bixwazê ez ji te re başî û nîmet bim ez ê ji te re bime başî û nîmet. Ez bi vî rengî vê meseleyê meyze dikim lê ne mena wê ew e ku wela eskerekî Xwedê Teala ye korona û îro hatiye me bi edeb bike yan me îqab bike yan me ceza bike. Ev da ne nerîna min e ji ber ku behweriya min de ceza û îqab roja qiyametê de ne, dinya ne ne wextê ne dema ne cihê ku însan tê bê muhasebekirin. Xwedê Teala Roja qiyametê çêkiriye ji bo xatirê ku xelk cezayê xwe bike. Eger xelk fêm bike ilmaniyeta min mena wê ew e nebehweriya min bi roja qiyametê wîna şaş min fêm kiriye. Baş, em ê berê xwe bidin li ser kerentîn yan jî hecr sihî. Yanî hin malbatin hene dikarin vê hecr sihî ya xwe di otelên pênc stêrik de jî ke derbas bikin. Lê di heman demê de malbatin hene feqîr in, nikarin xwe û zarokê xwe bêbar bikin ji vê veyrûsê û mecbûr in dakevin kar bikin. Edaleta Xwedê li ser erdê çawa tê cibicîkirin? Bêguman yanî ev na yanî ew edalet ne li dinyayê ne bi wî rengê ku em zend dikin gerek hemî yek di yek mistewayê de bin yan di hemî di yek bin yek seqfî de bin. Bi vî rengî ev na şaşîkî gelekî mezin e. Ma ji ber vê yekê behweriya me bi roja qiyametê heye ku roja cezayê ye ew kesê ku mezlûm bû li vê dinyayê negihişte heqê xwe ku roja qiyametê wê bigihî heqê xwe. Yanî îro meyze dikin gerek gelek zalim hebûn, gelek toxat hebûn, Hukm li feqîr û hejar û belengaza dikirin, heta roja way talî jî bi xweşî derbas kirin û belkî di cenazeta wa de, di tezîya wa de jî bi rengekî resmî, eskerî, bi qîmet, bi qedr jî ji dunyayê bar kirin. Lê ne mana wê ew e ku evna wê xilas be. Roja qiyametê ew e roja ceza. Lê di mênê çi de dibir de di dunyayê de? Yanî tawa ku Pêxember eleyhî selatû weselam emrê misilmana kiriye ku kesê zengîl ew zengîlbûna ku li cem wî ye ne hema ya wî tenê ye. Ji ber vê yekê yanî Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku şîret li sehabiyê xwe dikirin wextê ku herin zikatê dibin digo xuz min emwalihim sedeqeten we tuwezze ala fuqeraihim ev sedeqe hane wê li feqîrê wa bê belakirin û di behweriya mey misilmantiyê de di felsefa mey misilmantiyê de kesê zengîl xwe nabînê xudanê pera tenê yanî ê feqîr hesêb dikê şirîk pêrê yanî di felsefa mey misilmantiyê de em ê feqîr hesêb nakin dûrî xwe em wî hesêb dikin şirîk Di van pere yan di van îmkanatê maddî ewê ku Xwedê Teala xistine bin destê me de, di felsefeta me yî misilmantiyê de em xwe îtîbar nakin xudanê pere, em xwe îtîbar dikin mu'temen ser van pere, em xudanê emanetekê ne, gerek em vê emaneta hana biparêzin, heqê ê feqîr gerek bê neyê windakirin. Ev vî rengî felsefe hatê mêzekirin. Di eynê weqt de jî Tercema wê ew e, rast e ku Xwedê Teala ew îmkanatî ha xistine bin destê te de wek emanet, tê ji xwe re yanî temettu'ê bikê dike pê di hotêlê pêncstêrik de, lê ew hissiyeta mes'ûliyetê û behweriya te bi Xwedê Teala gerek neyê tejbîrkirin ku ew feqîr û hejarek direx te de heye, belkî nikarê ku xwe weke te biparêzê, netîca ku feqîr e mecbûr e derkevê xwe teerrud dikê ku derkevê li bal nexweşî ye. Ji ber vê yekê Hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam ev bû demê ku digot, Wellahî la yu'min. Yanî Pêxember eleyhî selatu weselam sond dixwe ku ev kesê hana ne behwermend e, sê cara dibêjê, Wellahî la yu'min, wellahî la yu'min, wellahî la yu'min. Qalû men ya Resûlallah, kî ye ev ne ê ku behweriya wî nîne? Ku men bate şeb'an we caruhu îlâ cembihî câ'e, ew kesê ku raza têr û cîranî wî na direx wî de Dirsî ye. Fe ev rengekî yanî gerek mirov şiyar be ji vê mesela ha re. Nexasim di musîbetekî weke îro de belaekî ku îro li dinyayê tevayî bela bûye wek veyrusa korona, em muhtacê her kesî ne yanî eger ê zengîl di fikra wî de ku di otêleke pêncstêrik de wê karibê xwe û zarokê xwe tenê biparêzê û wê dinya wîna biqedê mana sibe ew nefsa wî wî zengîlî wê mihtacî wî feqîrî bê wê mihtacî wî hejarî bê. Ve wextê ku ê feqîr û ê hejar ew jî ne di tunduristîkî baş de bê, ne di selametekê de bê, nikarê wê xizmetê jê re bi eda bike. Fe em hevdu tekmîle dikin, madem em hevdu tekmîle dikin, ji me tê xwestin ku çavê me li hevdu bê jî. Ne dûr ji va gotinê te Doktor û di heman çarçoveyê de yanî gotina zekat hew tenê ez dixwazim terkîze li ser vê gotinê bikim. Tenê di meha Remadanê di rojiyê de behsa zekatê dike. Lê nihakê xelkê feqîr, xelkê belengaz di vê rewşa wilo aloz de ku derketina mal hem jî qedexe ye û hem jî kê xeter e li ser wan. Çavê we tenê li Xwedê Teala û kesên xêrxwaz in. Heta çiqasî di vê rewşê de zekat giring e û xêra wî bi sed xêr ye. Zekat belkî mefhûmekî yanî em xwedê got girê dê bi meha Remezanê ve yan jî ji ber ku civakî em wilo fêr bûne. Mesela zikatê ji ber ku ev nam yanî tê teqwîmekî pera salane ye. Lê di rex mefhûmê zikatê de mefhûmekî gelekî mezin heye ne girêdayî ye ne bi wext ve ne bi demê ve ne bi roja ve ne bi saeta ve ew jî mefhûmê sedeqê ye û sedeqa. Tiştekî gelekî mezin e yanî Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêje weke îro, weke veyrûsa korona em di musîbetekê de ne Pêxember dibêje dawû merdakum bis sedeqa nexweşê xwe rehet bikin yek ji wan derman e. Teban neyê mana wê ew e ku ti dermanê sehî yan jî esbabên dunyewî tu ji bîr bike û hema tu bê were zêf bi pere nadime feqîr e û wê nexweşê min rehet bibe. Na, mirov gerek esbabê dunyayê tevî bi kar bênê, di rex esbabên dunyayê de Pêxember eleyhî selatû weselam şîret li me kiriye ku em sedeqê ji bîr nekin. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Es-sedeqetu tutfi'u ghedaba-rreb, yanî bi dehên hedîs û ayeta hene ku yanî mirovê misilman dehf didin Ku sedeqa xwe ji bilî mewdû'ê zikatê. Zikat yanî belkî tiştekî salane ye lê mewdû'ê sedeqate ne girêdayî ye ne bi demê ve, ne bi saeta ve, ne bi rojê ve, ne bi hala ve yanî bi her tiştî ve girêdayî ye gerek mirov vênan ji bîr neke û sedeqa tiştekî gelekî mezin e di dînê me de, dînê îslamê pêxember eleyhî selatû weselam her tim jî şîret li misilmana kiriye ku gerek vê mesela sedeqetê ji bîr nekin. Xelkên feqîr û belengaz û hejar ku îro muhtac in nexasim ku yanî îro gelek kes hene netîca vê rûniştina ku li malê ne ji bo xatirê mû û te biparêzin yan jî em bêjin ev kesê ku li xwe meyze dike zengîl ew ê feqîr jî li mala xwe rûniştiye ne hema ji bo xwe tenê rûniştiye ji bo wî yê zengîl jî li mala xwe rûniştiye ji ber ku îro wextê ku xwe û zarokê xwe diparêzê Xwe ji bo xwe têşî nexweşiyê neke, ne hema ji bo nefsa wî ye, ji bo ê zengîl e jî. Fe ê zengîl gerek îro yanî bi wî erkê xwe rabe, bi wî wacîbatê xwe rabe, nexasim ku gelek feqîr û belengazê me îro li welat bi taybet hene, yanî feqîra ku dernekevin wê rojê birsî ne. Ew roja ku neşixulin nan li mal nîne. Fe ji ber vê yekê divê neyê jibîrkirin yanî rastî Min gelek mubadere jî dîtin ser riya Facebookê de, bi riya WhatsAppa de ku dost û hevalê me hevdu yanî dixwazin hevdu vediguhezin ku alîkariya feqîra bikin. Tiştekî gelekî baş e lê mixabin ew karê ha jî hate bi rengekî yanî Kêmasî ketiyê de wextê got çûn yanî ê feqîr û belengaz sûret û vîdyo ji wan re hatine girtin. Yanî di dînê me de yanî got gerek mirov yanî wan kesa yanî îhane neke wa kêm neke. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wela tubtilû sedaqatikum bilmennî wel-eza. Gerek mirov ê feqîr jî yanî îtîbar neke got wele feqîr e mena tu Her tiştî wî ji min re mubah e, sum'eta wî, şerefa wî, namûsa wî hemî ji min re mubah e û ez îhana wî bikim. Yanî kerameta wî ne gerek em vêna yanî ji bîr nekin ku parastina wêna tiştekî gelekî mezin e û fe ez teşcî'a van mubaderata di vê dema hay giran de dikim jî lê di eynê weqt de ez rica dikim ku em dûrî wê mesela reklamê jî bikevin. Baş e. Pirsarek din doktor yanî di vê rewşa niha de kesên dîndar, kesên zanayên olan çawa dikarin alîkariya xelkê bikin? Belkî evna tê girêdan pirsa tey ewil ve demê gote got te go hin dost hin heval belkî gotina mî vîdyo şaş fêm kirin yanî mesela go yanî eskerê xwedê ye belkî yanî îro Yanî gelek kes hene vê xîtabê bi rengekî dît dine meydankirin, nav xelkê de têne belakirin ku veyrusa korona îro cezaek e, uqûbek e ji cem Xwedê Teala û de li malê xwe rûnin û emrê Xwedê ye û înna lillah we înna îleyhî raciûn, ma me ji emrê Xwedê Teala baz din. Fe ev rastî renînekî şaş e. Ji ber vê yekê ez dibînim di nerîna min de ku îro kar û wacîbatên kesên Zanyarê aynî ne, oldar in, şêx in, mela ne, yanî kesên ku perpirsê berpirsê olî ne, îro wacîbatê wa ew e reqem yek ku ji xelkê re bidine diyarkirin, ev kar ne karê me ye, ev karê textora ye. Em jî weke we şêx bin, mela bin, em jî weke we gerek em li textor û pirsporê sihî ê tundustiriyê guhdar bikin. Ev e reqem yek e gerek em vê nuqtê ji bîr nekin. Nuqta di duwa ku dikevê wacîbe sukra van oldara de yan kesên zanyar û berpirsê olî de ku ji xelkê re bidine fêmkirin tewekkula li ser Xwedê Teala bê esbab e. Tiştekî ne rast e û ne meqbûl e di dînê Îslamê de. Berî ku tu tewekkulê li ser Xwedê Teala bikê gerek tu esbabê dunyayê gerek tu bi kar bênê. Mixabin îro gelek kes hene îro ne li wan cih me tenê li seraserî welatên misilmana hin dengin hene ji hin şêxa ji hin mela ku hin oldara ku ji xelkê re dibêjin yanî îşê xwe bi baqa çîroka nîn hema bazne bi hawarê xwe bi dua ve yan derkevne cehda û du rik'et limêj bikin bikine girî û ev mesele ha wê li ser me biqedê. Rastî ev na nerînekî gelekî şaş e, fereqem dido ku ji wacîbat û erkanê kesên oldar in ku ji xelkê re bidine fêmkirin esbabê dunyewî berî her tiştî tên. Ji ber vê yekê Xudanê devehekê wextê ku hatiye cem pêxember, silavê Xwedê li ser jê re gotiye, Ya Resûlê Xwedê, ma ez deveha xwe girê dim yan bes ez hatime camiyê, wê Xwedê Teala deveha min biparêzê. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Î'qil we tewekkel, destpêkê de esbabê dinyayê bi kar bêne, deveha xwe girê de û paşî tewekkulê ser Xwedayê xwe bike. Fewacibê diduwe ku vêna ji xelkê re jî bêjin. Reqem sisê, wek ku îro jî rastî gelek welatên musulmana bi kar anîne, netîca guhdariya gelek şêxa û mela ji pisporê tunduristiyê re îro gelek camî jî girtîne. Fe ev jî yek ji wan başî û hesenatên şêx û mela ye ku mirov spasiya wa bike ku yanî yanî ku nerîn ne bi vî rengî be îro wê nexweşî li dinyayê gelekî bela bûbe. Tesewir bike ku îro ev ezma hana Yanî şêx û mela museytir ba li ser wêna wan e, ev ezma hana birêve biriba û ji xelkê re gotiba, Na, çênabe, gerek hûn werine li mêja înê, gerek hûn camiya li mêj bikin, tê rojane meyze kiriba jimara kesê ku bi vê nexweşiyê ketina wê tê meyze kiriba çiqa bilind bû. Fe spas bo Xwedê Teala û spas bo van kesên ku berpirsê olî bûn ku bi rengekî mesûliyet raştine vî barê hana û men'a xelkê ji camiya kirin di vê dema hay giran de ji ber ku evna rewşekî gelekî zehmet e û mirov divê li van kesên bi sporê tunduristiyê guhdar bike. Fe evna îcabiyeteke û heseneteke ji hesenatê wan e. Nuqta talî ku ez karim ji wan re bêjim ev jî erkeke û wacîbateke ji wacîbatê şêx û mela direx yanî karê wa de direx Karê tu berpirsê tunduristiyê de mesela ku hêviyê bixine dilê xelkê de. Mixabin îro netîca tirsa ku ji korona gelek xelk tirsan, îro li seraserî dinyayê de gelek halatê îktîabê bela bûne, gelek kes mixabin li Elmanya li cem we jî û li gelek welata hên kesa xwe întîhar kir, fe mixabin yanî ev tiştê ha çêdibê, fe em muhtacê şêx û mela ne jî Ku rihê hêviyê bixine dilê xelkê de û ji xelkê re vê mesela hana xweş bidine diyarkirin û ez her tim jî di gotinê xwe de tênime ziman wextê ku ez behsa hêviyê dikim ez gotineke gelekî xweş heye gotina Gandî ye yanî ew Gandî ewê ku yanî belkî di çavê gelek kesa de kafir e xirabe ye yan jî abidê çêleka ye abidê kabê bi çi rengî lê meyze dikin Û belkî gelek cara ji gotinî wî ciwan ê xweş guhê xwe digirin û ewna ne karê mirovê musulman e. Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re gotiye, El-hîkmetu dalletul mu'min eynema wecedeha kane ewla biha, Her tiştê ku mirov muhtac e, mirov li ku dê bibînê, gerek mirov rajiyê de bêyî ku meyze bike ka xudanê wê peyvê wê gotinê kî ye. Fe Gandî Gotinekî wî gelekî ciwan heye ku bi tîpên zêrîn tê nivîsandin, demê ku dibêjê, Eger pere ji te winda bûn, dibê tiştekî bi qîmet ji te winda bû û eger şerefa te winda bû, tiştekî ku nayê tewîdkirin bi pere ji te winda bû û eger te hêviya xwe winda kir, te her tiştê xwe winda kir. Ferastî ev jî erkek e û wacibek e di sukra me de ye, di sukra şêx û mela de ye ku em di civaka xwe de, nav dostê xwe de, nav hevalê xwe de em di rihê hêviyê bixine nav civaka xwe de, em nehêlin ku xelkê me bêhêvî bibin û em ji xelkê re bidine diyarkirin ev ne musîbeta ewil e ku li dinyayê de yanî Çawa ku îro yanî rengekî wey selbî heye, êşê heye, kulê heye ku gelek kes bi vê nexweşiyê mirin, lê wê canibekî wey îcabî jî hebê, tê meyzekê di rojên werê de ku çawa ulema, pisporên tunduristiyê karîbûn dermana ji van nexweşiya derxin. Wê bi dihên îxtîraata wê êne meydanê netîca vê ezma ku çêbû berkî berî vê ezmê xelk yanî bi çavekî mezin lê meyze nedikir. Îro meselen hûn tev dişopênin dinyayê de ev cîhazê nefesê, cîhazê în'aşê berkî bi çavekî gelkî biçûk lê meyze dikir. Îro haceteke yanî di dinya hemî tê de xebat dike, dişixulê. Netîca vê ezma hana wê di rojên werê de wê îcabî karne gelekî îcabî jî êne meydanê. Gelekî baş e. Doktor tiştekî dî yanî korona tesîrayê li gel li ser gelek tiştan hebûn. Li ser îqtîsad niha ke em dibînin gelek xwediyê kompaniyan yan şerîkeyan xwediyê kara çawa dikin karmendê wan mozefinê wan gelek jê nema diçin jê kar û hinek jî jî difikirin ka çawa karibin kar bikin lê bê ku li cihekî kom bibin. Kom bibin. Yanî tiştekî nû kete di warê îqtîsadê de. Em karin bêjin gelo korona jî kê êdî tesîra wê li ser dîn heye yan jî em karin bêjin êdî divê dîn jî kê bê nûjen kirin, tecdîd kirin. Yanî wan dibînin hec nema, camî nema kes di wê rê herê ca mizgefta. Yanî teyîd bê goman mesela nikarim girê dim bi mesela korona tenê re mesela nûjenkirina dîn, nûjenkirina olê evna karekî ne bi korona tenê ve tê girêdan ev her tim tê xwestin ji me yanî ev kesên ku pisporê olî ne û ji vê meselê fêm dikin ji bo xatirê ku ol karibê yanî bi demê re bimeşê nexasim ku yanî ew îmkanat û ew mecal îslamê daye misilmana evna karekî gelkî giring e yanî û pêxember eleyhî selatû weselam her tim yanî piştgirtiya yanî wan kesên ku îctîhadê dikin heta ku bi rengî şaş bê jî bes e jê re ku mêjî bi kar tênê bes e jê re ku aqilê xwe dişixulênê ne ji wan kesê ku çavê xwe digirê û dibê şêx zanê. Yanî madam mêjî dişixulê evna di musulmantiyê de qîmetekî gelekî mezin heye. Fe mesela ku nûjenkirina olê ji me re lazim e, bêgoman her tim ji me re lazim e, ne di çîroka korona tenê de. Di çîroka korona de tiştê ku karîbûn ku bikin ku ev kombûna wek ku îro tenha anî ziman jî gelek kes di kara de ji hevdû dûr ketiye, di camiya de jî dûr ketin. Îro mesen duho wezîrê hecê Siûdiyê jî digot ecele nekin, yanî di mesela xita hecê de îhtîmala ev sal hec jî nebe yan jî yan hebe jî wê bi rengekî remzî be ji bo xatirê bes hema meşairê îslamê nesekinin lê ew jimara bi melyona ku xelk kom dibûn dibê ku evna nebê nexasim ku heta vê deqê jî hê ti luqahek û hê ti dermanek Ji vê musîbeta ha re hê nehatiye dîtin. Fe em kesên pisporê olî ne, ol jî vê îznê didê me, eva ana teqrîben yanî nêzîka çar heftî çêbû, xelk li camiya kom nebûwe yanî. Dibê ku li hin welata hê kom dibin, lê exlebê musulman e, bi taybet ez karim ji te re bêjim di welatên Ewropa de yanî meşayixê me, melayê me, camiyê me, mizgeftê me rastî we'yekî gelekî mezin nîşan kirin demê ku îstîcabe kirin ji ji ewamir û nesaihê wezaratê sihe û dewairê sihe re di ev teqrîben çar hefteyê xwe di ber camiya nîne. Belê. Doktor gelek xelk hene êdî yani gelkî tirsiyane xastin piştî ku ev vîrusa korona belav bûye dibêjin roja qiyametê nêzîk bûye dikare çilo çawa we aram bike? Wela eger roja qiyametê bi korona tenê nêzîk bûbe vê ewna gelekî şaş e. Lê di eynê weqt de roja qiyametê fe'len nêzîk e, ji ber ku ey deqa qabil e ku roja qiyametê bê. Pêxember eleyhî selatû weselam digo bu'îthtu ana wes-sa'ati kehateyn, îşaret dikir bal tilhê xwe de, digo ez û roja qiyametê em weke va her du tilha nêzîkî hev hatine. Eva 1400 sal Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kiriye û hê roja qiyametê nehatiye. Ferber di dilê te xweş bê ku roja qiyametê ne di van sal yanî vê salê de ye yanî. Ev mefhûmek e Mixabin xelk hevdu tirsênê yanî belkî canibekî wê îcabî heye ku xelkê di berê wa didine riya Xwedê lê rastî ez şexsê min ez ne muqteni'im bi van gotine yanî ez ez muqteni'im ku însan tobe bike li ba Xwedê ji qenaeteke nefsî ne ji tirsa korona ji ber ku ew kesê ku ji tirsa korona tobe bike Piştî heyveke dî ku korona xilas bû wê terka toba xwe jî bike. Fe em muhtacê însanekî me ku ji qenaeta mêjî, ji qenaeta aqil vegerê ba Xwedê, ne ji ber tirsa korona yanî dibê ku korona karibe mucered tezkîrekî wê bike. Fe roja qiyametê yanî ne ne girêdayî ye bi korona ve. Û ne nêzîk e bi me'na ku van roja, van heftiya, van heyva wê roja qiyametê wê mewcûd bê. Û hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam heye dibêjê, Kullu ma huwe atin qarîb, her tiştê ku wê ê nêzîk e. Fe roja qiyametê mutleqe di bahweriya me de ku wê ê, madam wê ê nêzîk e, ema nêzîk e bi me'na di 2020 de, di 2030 de, di 3000 de, wela ev ne îlmuha înde Rabbî. Û her kesî, her kesekî jî, her kesekî jî ku karibê tecerruh bike, yanî em vê nuqtê ji bîr nekin, ew kesê ku dibêjin roja qiyametê sibe ye û ew kesê ku dibêjin korona ezabeke ji cem Xwedê Teala ye, yanî rastî şîreteke biratî ez karibim bikim, ji van dosta re bêjim, ji wan biradera re bêjim, hûn dizanin ku hûn çiqa bêedeb in di heqê Xwedê Teala de. Yanî hûn kî ne we îtîla kiriye li ser îlmil xeyb, hûn kî ne heta ku Xwedê Teala ew qudret daye we ku hûn li ser lewhil mehfûz ku hûn bizanibin ka ev îqab e Xwedê Teala şiyandiye ya roja qiyametê sibe disibe ye. Pirsyara dawî Doktor tu çi dibêje ji wan kesên ku baweriya we bi tiberka mala şêx tên yan bi girêdana terîşkan li ser gorên ewliya ên Xwedê Bi niviştan ji vana re tu çi dibêjî doktor? Wellahî eger te dît belkî li min guhdar nekin va tişta de dibêjin dibê geyayê hewşê tehle yanî te dît gelek hatin di malbata min de jî yanî di gelek kes dihatin nivişt dibirin gelek hatin yanî werîsê xwe yan tayê xwe bi merqedê kalkê min ve dikirin fe îro belkî ji min bawer nekin lê mixabin yanî evna heme di musulmantiyê de nînin û ev qatiştê hana jî di musulmantiyê de welleh ne meqbûl bin. Wellahî ez kurekî we me, ez birakî we me, ez ê ya rastiyê ji we re bêjim, wellahî, tillahî, billahî di musulmantiyê de ev qa çîrokê hana nînin. Wellahî Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re gotiye, Men elleqe temîmeten fela etemme Lahu leh, ew kesê go niviştekê daleqêne ji bo xatirê go Xwedê Teala miradekî wî bike, Pêxember nifira dike dibê Xwedê Teala miradî wî na nake. Eger tê dixwazê tiştekî bikê, hawar bike nabeyna xwe û Xwedayê xwe. Kesekî dî nîne bi Xwedê ne kalkê me û ne şêxekî dî di mentiqa me de û ne di xeyrî mentiqa me de, ne ji ê kevn, ne ji ê nû, ne ji ê go werin. Heta pêxember go pêxemberê ummetê ye nikarê tiştekî ji te re bikê. Tişkî tu dixwazê berê xwe bide Xwedê Teala û bi wî rengê go tu dixwazê, Bi wî zimanê ku tu zanî, bi wî dilê te yî şewat, tu bi wî rengî daxwazê xwe ji Xwedê Teala bike û ewa ya rast e. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Ve îzâ se'eleke îbâdî ennî fe innî qarîb ucîbû de'wete'd-dâ'î îzâ de'ân. Dibê ya Muhemmed, eger îbadê min suala min ji te kirin, ez gelkî nîzîkî wa me, ez de'ayê wa qebûl dikim. Ji me re negotiye ya Muhemmed, ber herne cem mala şêx, Ew wasitê min in, ew sikirtêrê min in, ew berdestê min in, ew hacibê min in, ew mektûbê xelkê wê ji min re neqilên, şuxlê kesî Xwedê Teala ev ji me re negotiye. Fe mixabin ev karê ku te anî ziman yanî di civaka me de gelekî bela ye, lê mixabin wellahî ne karekî dînî ye û ne karekî îslamî ye. Û bi rastî Doktor Mişter got û pirsara dawî lê gotinê te gelekî xweş in ez dixwazim hîna bi te re dirêjtir bikim. Niha em niha hemû li mal in kesek naçe kar jin û mêr ê di mal de. Yani tu bike û neke ji ber ku demek dirêj bi hev re ne mişkile pirsgirêkê navbara wan de çêdibin dixwazin gotinên xweş ji te guhdar bikin. Wela min ez pêkenokekê destpêkê de ji te re bêjim, min dengekî vîdyo WhatsAppê ji min re hat, xwişkek bû yeke kurd bû wela dengekî wê hebû digot qirikê digot heger vê carê em neyêne berdan em nema têne berdan. Fa ev gotin rastî rast e. Yanî netîca ku di qenaetê min de yanî em dûrî jinê xwe ne. Yanî belkî rast e ez bêjim wela bi evîndarî ez zewicî me, wela bi hejêkirin min jina xwe aniye, lê netîca tebîeta me zilamê kurda û meşgûliyetê me di dinyayê de rastî em dûrî jinê xwe bûn. Fe ev veyrusa korona belkî netîca wê guhişt ku em bi zorê ne bi dilê xwe em bi zorê li malê xwe rûnin, em eybê xwe nas bikin yanî em ji nû ve bibînin ku çiqa qîmetê van pîreka heye û çiqa qîmetên van Xizmeta ku ji me re di mala de dikin, belkî berî veyrusa korona ev qe xizmeta ku di mala de dikirin belkî ne li ber çava bû. Digo wezîfa wê çi ye? Digo ma çi dikê firaxa dişoyê di malbexê de. Îro meselen ew kesê ku li mal dirûnê dibînê ku pîreka wî na sibihî ve dirabê bi ba zaroka ve, taştiya wa ve, bi xwarina wa ve, bi cilê wa ve, bi paqijkirina malê ve. Rastî yanî ev na karekî. Yanî em me berî niha me bi çavekî biçûk li va mesela meyze dikir. Yanî belkî ber çavê me jî xuya nedikirin. Yanî belkî gelekî bi arzan me li van kara meyze dikir. Lê rastî ji fedlê korona ve me qîmetê jinê xwe me nas kirin, eger ev paqijkirina van mala li hêviya me maba wê zû ve veyrûsê korona bi me ketiba. Fe ji ber vê yekê ez ji xwe re dibêjim û ji mêrên kurdan re weke xwe re dibêjim, yekem tişt her serê pîreka xwe maç ke û bê ez poşman im ser waqa rojên ku derbas bû ku min qîmetê te nas nedikir. Belê, baş e doktor tiştekê te yani hakê ev malbatê li Ewropa got gotineke ji we re bêjê bişêne ji we re gelo çawa dikarin alîkariya malbatê ê di hundir de bikin ê Rojava. Bêguman yanî te dît te berîn hate anî ziman di mewdû'ê ku feqîr û hejar û sedaqat û zekata de yanî kesê ku di Ewropa de ne yanî eger karibin yanî elhemdulillah îmkanatê Ewropa yanî baş in yanî em dikarin bêjin bi taybet ev Ewropa me yê xerbî yanî kesekî ku em bêjin feqîr e nîne yanî ê zengîlê me ew e ê ku ser sosyalê ye yanî ê ku ser sosyalê be ji xwe ev ne gelkî zengîl e. Fema balik go yekî go bidet şuxulê. Felhemdulillah yanî wed'ê me maddiyen ez zan dikim ê me hemika baş e. Yanî wextê ku em bi wî hisê mes'ûliyetê bihisin û em bi kêmanî çend ewailê me yî rojava em kar yanî ne mesela rojava yanî gotin ber ne ji me kurdê me yî rojava re bê kurde gotin ji kurda bi giştî re ye yanî ku em karibin her yekî li bajarê xwe li gundê xwe li welatê xwe Em sindoqa ava bikin yan jî em piştgirtiya bikin di riya malbatê xwe de. Rastî ev ne karekî gelekî mezin e. Yanî nexasim ez vê gotinê her tim ji xelkê re dibêjim em nizanim em kurdê Ewropa, em kurdê penaberiyê, em nizanim mê çi ji Kurdistanê re bikin. Walla zî bira zêdeyî ku em zarokê xwe biparêzin bi zimanê kurdî û zêdeyî ku em piştgirtiya miletê xwe bikin bi madî û manewî, walla bira ti kurdîtiya me li vir nîne. Yanî em xwe nexapênin, Kurdîtî ewa ku li welat tê kirin, ewa ku xebat tê kirin di wecihê dijmin de. Ema em kesê ku li Ewropa bûmana behweriya te ji Xwedê bê yanî kurdîtiya me hesir bûwa di çend tişta de yanî parastina zaroka di aliyê ziman û çandê de û bi alîkariya miletê xwe di riya manewî û maddî de. Zêdeyî vêna ti kurdîtiya me nemaye. Yanî ber yek li xwe mêze neke ku em Gandî ne yan jî em Gîvara ne ku em ê ji wa re Kurdistaneke di riya Ewropa de çêkin. Wela em feqîrî belengaz in yanî. Belê. Doktor pirsiyareke dîsê bikim te hinekî me behs min û te me behsa ew ê kir kesên ê ku baweriya we bi tibirkê mala şêx tên yan ev terîşkê goran ê ewliya ên şêx. Pirsiyara min li vir çi ye ew e gelo gazin ji kê dibe ji ber te tê te gunha got evana di îslamê de nînin. Gazin ji xelkên feqîr dibin ê gon baweriya we ku bi gotinê şêx û mela tên wela gazin şêx û mela bi xwe tên ku evaya dema xwe yekî diçe cemekî şêxê dibêje ka niviştekê bide min yan kan ez ê terîşkekê nizanim çawa bikim û şêx pê razî ye û di diyê de gazin li vê demê de ji kî tê kirin. Dema ku di İslamê de tune bê bes şêx û mela zanana yanî vê vê zanyariyê zanin ku ev tişt çê nabê di İslamê de. Nexwe çima didin? Rastî mesûliyet ne hema ser şêxa tenê ye û ne li ser ê feqîrî belengaz tenê ye. Mesûliyet mutebadele ye yanî. Teban ê şêx û ê mela vê gotinaha çavê xwe jê digirin ji ber ku berjewendiya wa dimeşê, ji ber ku mesleheta wa dimeşê, ji ber ku yanî wextê ku destê min neyê maçkirin û nivişt ji min neyê xwestin û ez serê xelkê neyê nexwênim û merqeda min nebe ku xelk tayê xwe pê ve bike, mana xwe ferqa min û xelkê çi ma? Yanî ev jî yek karekî dinyayî xelk ji bo xatirê mesleheta xwe, ji bo xatirê berjewendiyê xwe gelek şêx û mela çavê xwe ji vê meselê digirin. Di eynê weqt de mesûliyet dikeve sukra feqîr û hejara de, demê ku feqîrekî weke min, belengazekî weke min derkeve li ser yanî besekî mubaşer wek niha bi xwişka xwe yê hêjara ez derketime, xelk wê bêje di erê mana kalkê te jî wilo nedigot. Ê pismam ez te dibêjim pêxember gotiye te dibêjim kalkê min gotiye. Ma kalkê min kî ye miqabilî pêxember? Yanî mixabin ev gotina ku niha min ji te re got li ser vê weşana zindî ku hedîsa Pêxember aleyhîselatu weselam e, gelek kes wê bê daya bo da ev şêxê ha nû derketina û ev gêncê ha nû derketina ma ev sedê sala bav behweriya bav û kalê me bi vî rengî bû ma ev tenê zanê ma kalkî wîna nizanîbû ma beamî wîna nizanîbû ma pismamî na pismamê min zanîbû. Bes pismamê min ji bo berjewendiya xwe veşart. Ê min mesleheta min tê de nîne. Yanî saya Xwedê û serê sosyala Ewropa ez ne muhtacê wê girêdana te me ye yanî. Fe ez rastiya Xwedê ji te re dibêjim. Tiştekî dî doktor ez dixwazim behsa wê bikim yanî di dema niha de bi rastî ku navê misilman tê misilmantî tê kirin herê xwe jê ditirsin û jê dibizdê. Kesên oldar dikarin niha firsa korona îstixlal bikin da ku xelkê bêhtir nêzîkî xwe bikin. Yanî dikarin çi bikin ku bihêlin fêdekê bigihênin xelkê ku êdî xelk di ber çava re jî derbas bikin bêjin mezin ba di krîza korona de êdî şêx û mela wilo kirin ji xelkê re û ev alîkarî ji wan re kirin. Yanî baş e niha dema vîdeo de têne belavkirin û xelkê hişyar didin wayê cem xelkê çê dikin ku eva ne tenê weke min bêjin Xwedê ev nexweşî şandiye ji bo kufara. Yanî ev gotin gelek hate belavkirin lê dema şêxekî wekî cenabê we derdikeve û dibêje na ev ya ne wilo ye û Xwedê dişîne ji bo her kesî re yan di her serdemê de jî dibe ku ev nexweşî çê bibe yan ne tenê di ne cara yekê wê ne cara dawî bê jî. Ji ev ji aliyê wek bêjin manewî ve ji aliyê madî ve yan ji aliyê manewî lê ji cîne dî ve çawa şêx mele karin vê firsê îstixlal bikin û bihên nîzîk nîzîkayetiyek çê bibe û xelkê nîzîkî îslamê bikin. Destpêkê de rastî ez ne li gel gotina te me ku xelk dibizdê ji gotina misilmantiyê. Ev gotin belkî di nav kurdê me yî yanî bi taybet nav kurda de û nav kurdê me yî rojava de ev cizbûn heye, ev çîroka heye. Tu çavê xwe mêze bike bere em. Belkî piştî ku DAIŞ'ê hate rojevê êdî ev. Na na na. Heta çîroka DAIŞ'î ber em însan ne mentiqî bin. Gelek welatê musulman e bil'eks xelk hê îftîxarê dike û xelk îltîzam dike û çiqa wilo xelk ji musulmantiyê aciz dibe wilqa jimara ku xelkê ku dikevine ne musulmantiyê de jî hene. Meqseda min yanî em wê nerîna ku em tê de ne di nav civaka kurda de rast e di nav civaka kurda de û bi taybet Kurdên Rojava mixabin îro dîn û îslam belkî bi jimarekî prosentekî gelekî mezin xelk dûrî ketiyê de. Ewna ne miqyasek e, nav xelkê de ne bi vî rengî ye. Lê di eynê weqt de jî çi tê xwestin ku şêx û mela bikin ku ji bo xatirê dilê xelkê yanî nîzîkî xwe bikin, hê min di nerîna min de tiştek ji wan nayê xwestin rastiya Xwedê Teala tenê bêjin. Yanî mucerred ku rastiya Xwedê Teala tenê bêjin û hew xelkê bidine xapandin bi navê Xwedê, bi navê dîn. Mesela te anî ziman te behsa DAIŞ kir. Ma DAIŞ çi bû? DAIŞ rengek bû ji rengê xapandinê bi navê Xwedê. Rengek bû ji rengê xapandinê ji xelkê re bi navê Îslamê. Fe tiştê ku tê xwestin yanî yanî ez îro xelkê nîzîkî Îslamê bikim bi rastiya Îslamê, bi heqîqeta Îslamê ez xwe û huzûzê nefsa xwe û meslehet û berjewendiya xwe dûrî vê meselê bikim, misilmantî bi rengê xwe yê tebîî xweş e û her kes wê qebûl bike. Doktor ez vê gotinê dibêjim ji ber çima rêz û îhtiram çêrgirê. Çima ez wilo dibêjim ji ber niha kî her kes gelek kes ez nabê her kes hejmarek kes ne gelek jî dibêjin ku êdî dîn nema yanî dîn jî kî bi wek siyaset ketiye nav de. Yanî ew welatin hene DAIŞ Ne her kes welat dikare wê kafir derxe. Ev gotina te di cihê xwe de ye, ev gotina te di cihê xwe de ye, dîn siyaset ketiyê de, ji xwe ev gotin cihê xwe de ye û dîn got siyaset ketiyê de wek got berê pisporê şûîyetê digotin digot dibû efyonû şuûb, ev gotin cem min meqbûl e, ed-dînu efyonû şuûb îde stoxîl, ev gotin ji xwe di cihê xwe de ye. Fe mixabin ji ber ku dîn hate bikaranîn, dîn hate guhertin, Dîn kete bin berjewendiya gelek kesa de, xelkê ji bo mesalihê xwe yê siyasî, ji bo xasetrê mesalihê xwe yê îqtîsadî, ji bo xatirê mesalihê xwe yê netewî xelkê dîn bi kar anî, xelkê belkî negot dîn jî bû weke dîn bi çavekî gelekî xirab xelk lê mêze dike û jê baz dide. Ji ber vê yekê te suala te bi vî rengî bû, em çi bikin heta ku yan jî çi tê xwestin ji şêx û mela ku bikin heta ku xelkê nîzîkî dîn bikin, tiştekî tenê ku ji wa tê xwestin bes derewa li navê Xwedê bikin. Gelek spas Doktor Şêx Murşîd Maşû Xiznewî tu biriya Skypê ji Nerûcê tu bi min re bûyî. Temaşevanên hêja li vir jî em digihêjin dawiya weşana xwe ku bi aliya hevkarê min Suhêl Hacî her wiha hevkarê Mihemed Xêr Dawûd ji bo Xumê ji we re hate pêşkeşkirin. Heta weşaneke din bimînin xêr û xweşiyê de.